Tamirînin û binbir bikin. Diviyana diviyan roja min kene şeveka tarî û êdî wekî gurgê tev xwîn tevne wekî gurgê tev xwîn bi keyfa xwe li nav xwarê min çewirin. Bo vê yekê Newroza Newroz taybetmendî û nasnama min e. Eger gelek dîr naçim, belê baş li bîra min e. Dijmina zanî em Xwedê niyasîn. Vêca taborê xwe û taborê pêncê firit kirin û û kirine mala û digotin Newroz heram e û cejna kafiran e û agirperist û mecûsiyan e. Me digote wa herê herê. Ma hê nizanin serkêdên me Qazî Mihemed û Şêx Seîdê Pîran û Mala Mistefayê Barzanî ne. Me digote wa herin dîroka Ebasiya û Eyûbiya bînin ka çawa wan we reftar li gel Newrozê kirîne. Çawa çawa ronahî heram e û Qur'ana pîroz dibêje Innallah nûr semawatî wel erdî. Zanîn em xudan dîrokîn. Taborê xwe kirine mêj û nos û digotin çi kawe û çi ejdihak ne rabûyne. Me digote wan herin mêjoya Someriya bixwînin kawa çi serwerî gel çiyayê Zagros kiriye. Herin mêjoyê bixwînin ka çawa mêjoya pêxemberê Xwedê Îsayê pêxemberî kiriye. Dirêj nakem her carekê diholek dixweda. Taborê dixwe dikirine rewşenbîr û û digotin çi care Mem û Zînê ê ku du nedîtîne. Belê sehkene nebiyê dikaweyê mîna Ehmedê Xanî ka çawa behsê dîdar û dîdara Mem û Zînê diket. Agirê evîna wan gel agirê Newrozê wekî rojeka evro hildaye. Lewa ez dibêjime ez dibêjim Newroz Valentayîza kuç û kurê me Kurda ye. Direwe û diholeka dî quta. Diviyan dîroka min li gel dîroka xwe ya direw têkelken. Vê carê gotin Newroz nîne Îd Rebîe ye û ya me hemiyan e. Hey hewal viyan Toza deşta xwe li ser çiyayê û mêrgê zozanê min de bigirin. Hinde cara digotin Newroz Îd Şecere ye. Vê carê diviyan darqesba xwe bibine beramber bejna çinara min. Diviyan van direwê xwe hemiya bibine ber û rastiya rastiya min erê ma nizanin agir ber bo mala direwînî û Kesê bawer nekir. Dîmahîkê mecbûr bû mala xwe ji gundî bar kir, belê van dijmina pitir xwe mikum kir. Bo min wisa diyar bû ev e pê ve naçin. Nûjdar û û hemî dixtorê di girtîxanê çaksaziyê jî neşên va sax ken. Nûjdar dibêjin ev e nexweşiyeka dirêj û ya Ya bo maweyî ye. Ez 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 dibêjim ejdihakê her du ejdihak û her du marê wî her serê gencekî dixwar. Kaweyê asinger rojeka hosa serê wî herişand û her du marê wî kirine du ker. Mixabin çerxê bîstê têşkêt ejdihakî zor bûn wekî kulî gulê genimî xwarin. Roj bi roj Dilê wan reqtir lê hat. Xelk zorî ser malê xwe bar kirin û taborê xwe li şîna wan nîşte cê kirin. Gotin ev e hîzama emnî ye. Nav guhartin. Gotin Girêgewrê û Misîrêkê navê Mecûsî ne. Şîna wan Qe'qa û Mansorî û û çinku ev e erebî û îslamî ne. Dilê wan reqtir lê hat. Roj bi roj. Gotin, Barzanî cî bil emîl in û û birin berze kirin. Piştî hîngê digotin şerê Iraqê û Îranê li ser sinorî dikuştî ne. Hey bê wijdana! Ev e çi mirov in, ev e hîn çi dirinde ne? Nedigotin hemîl deşta wa ya pîs û û li biyabana semawa bi saxirî yê di bin ax kirî ne. Hey hewar dilê wan reqtir lê hat. Bêhna wa bi jehra her du marê di ejdehakî. Û gencab tenê nehat vê carê. Jehra, bêhna, sêvê, Helebçe û Balîsan û Bahdînan û wekî dermanê kulî reşand. Zarok û jin, pîremêr û genc heta giyanewr birandin û gotin ev e sinorê Îranê ne. Hey hewar! Çend rewker in, bêwijdan in, ma nizanin Bahdîna û Bircînî çi sinor gel Îranê nîne. Ya ji têşkêt ejdehakî ve miletê me dê bi jehrê bin bir bît û gotin kawey êdî çi ziriyet nîne. Xwedê xwe tê negihandin. Her dem Nebiyet Kawey, Mîna Qazî û Mihemedî û Şêx Seîdê Pîran û Barzanî her dem gorepana şerî bo miletê xwe bê êk û du fîdayî ne. Ya seyr e. Li çerxê 21ê hêşta têşkêt ejdehakî xewna dibînin, hêşta nesa xwe dibirsîne. Hêşta taborê hêşta tabora çêdikin û dibêjin Pêşmerge û neviyê Kawey yê bê pare ne û nizanin pêşmerge fîdakar in, xudan dost in, hêşa hêşta mal defwa çinîne. Ez nizanim merewa me wesîle ye yan gaye ye. Hêşta nizanin ev e ev e bo wan naçite serî. Ma nedîtin kunkêt mişk û cirdal. Ber têşkêt ejdehakî bona Qeyserî. Hêşta nizanin ber doza rewaya vî miletî çend têşkêt ejdehakî nav qefesa de rizîn û kinifî kinifî stoyê wa jî jê vekirî. Ez evro keyfxweş im. Ez evro keyfxweş im. Çunku agirê Newroza min li hemî cîhanê yê geş e. Û dilê evîndarê welatê min li hemî cîhanê yê xweş e. Têşkêt ejdehakî dixewin yê tariyê, nevgêt kaweyt hişyar in ber ronahiyê. Hemî xelkê me di aram in û keyfxweş in Kurdistanê de û çekuçê kawe yê bilind e û yê destê Serok Mesûd Barzanî de.